Dem baş hevalên min î jîr, dem baş hevalên min î zane, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe dayê gundekî gelekî xweş, navê vî gundî jî Sermsaxa Banî ye. Em ê derbasî nav zaroka bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî di jiyana her zarokekî de yek ji malbata wî, hevalekî wî ya kesekî nas kê her tim pêşenge jê re. Ka were em bi hev re meyze bikin ji bo her zarokekî kî pêşenge jê re û çima ew kes pêşeng e. Ka werin em bi hev re derbasî cem zaroka bibin. Merhaba. Navê te çi ye? Bêrî. Bêrî, bêrî çi cilê te xweş dikin? Emrê te çiqas e? Heft. Heft. Heşt. Heşt salî ye. Tu mezin e bêrî? Ez bûm safê du. Tu bû safê çenda? Du. Ê di dua. Sala çû tu ê yekê bû îsal tu bû ê di dua. Eferim ji te re tu jê hatiye. Bêrî îro ez hatime gundê we û gundê we gelekî xweş e. Navê gundê we çi ye? Sermsaxa Banî. Sermsaxa Banî. Çî xweş di gundê we de heye? Ev mala kê ye? Mala Hacî Tayîb. Hê? Mala Hacî Tayîb. Di bin çî te? Di bin. Mala kalkê te ne? Bêrî ev darê çi ne li dora me? Darê fîkî wan. Erê darê çû çi ne? Tu zanî navê wan ji min re bêje. Ê çû çi ne? Den her vîram çû. Tamam. Bêrî anha ez ê pirsekê ji te bikim. Di jiyana her yekî ji me de kesekî em herî jê hez dikin heye ne û her tim dema em lê meyze dikin em pêşengê xwe dibînin ne? Em yû bi çavê xwe de her tim pêşeng e. Tu ji bo xwe kî pêşeng dibînî? Dayika xwe. Dayika te. Çima dayika te? Me mezin kir. Ji ber ku te mezin kiriye. Dayika te çi dike heyat ewqas jê hez dike? Hê? Dayika te sibehê radibê çi dike? Me rake. We radike. Hûn diçin dibistanê. Ê çi jî dike? Lê mermetke em diçin. Ji ber ku bi wer kedê dibînî ji ber vê yekê tu dayika xwe pêşeng dibînî ne? Eferim. Tu mezin bibê tu dixwazî bibê wek dayika xwe. Hê, tu dixwazî bibê çi jî? Ez bibim mamoste. Mamoste. Çima mamoste? Bêrî dengê te xweş e. Tê ji min strankê bêjî? De ka bêj. Zan kîjan stranî bêjim? Bi kêfa te kîjan? Ez nizanim stranê bêjim. Tu nizanî stranê bêjê? Kesî ji we nizanê bêrî nizanê strana bêjê? Hê? De bêj bêrî strankê bêj. Welatê me Kurdistanê bêjê. Kurdistanê zanê bêjê. Çi ser? Ez hey hey zanim. Hê? Hey hey. De yala bêj. Hey hey. Kîne em Kurdin em cotkar û karker Gundî û nijber hemî polilder Gelê Kurdistan şoreş û botan Dem tune amêtin agir û pêt Sorên we gêtûn girg ha qibsûn Gava te teqim dinya dihêj. Her bijî eferim kî strana xweş te fêr kiriye? Serok. Hê? Serok. Tu jê fêr bûye. Her bijî saet xweş. Saeta te xweş tê. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Navê min Hêza. Hê? Hêza. Hêza, Hêza, Hêza navê te çi xweş e û kirasê te çi xweşik e. Emrê te çi qas e? Emrê min heft. Heft salî ye. Hêza kal min biner. Heft salî ye. Zanî ser destê xwe hefta çêkê? Ka çêk? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Îcar va bigir wayê dibek. Her bijî, eferim. Hêza, ji te tiştekî bêjim. Kirasê te gelkî xweşik e û pora te jî wilo xweşik kî te wilo hazir kiriye? Ê, metka me Eyşê. Metka te Eyşê, tu ji metka xwe Eyşê hez dikê? A. Çima tu ji metka xwe Eyşê gelkî hez dikê? Ê, ne metka me Eyşê. Naxwe. Ciya min jî he navê ciya min Wetha û siba dê min dike û nimka şîvê çê dike û ez dixwim û ez rûnim. Her bijî, eferim. Ez te tişkî bêjim hêza. Hêza te herî behtir ji nav malê tu ji kê hez dikî? Ê, nizam ji kê hez dikim. Tu nizanî? Bavê te, dayika te, birayê te, xwişka te? Navê wan? Na, tu herî behtir kêfa te ji kê ji war tê? Ê, ji pîrka min re. Pîrka te, çima pîrka te? Mane wextê ciyam par çû medresê û ez piçûçik bûm, tata min dixiste hemamê de min dixiste teştê de. Û serê te çi ji? A û jina me min jî. Û jina me te jî ji bo wî tu ji wan hez dikî. A. Her bijî, eferim. Hêza dema tu sibehê radibê û gundê te ewqas xweş, tu çi dikê ê te? Ez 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 mêrim nîva serim cîhazê heta esre û ez derdikevim ji xwe re. Niha çavê te nahêşin. Çavê min no. Tu li kê dinerê li cîhaz de? Tu çi temaşe dikî? No, cara zayê cîhaz nakim hinekî der dikim çim di lebkê xwe dileyîzim. Her bijî tu çi lebka dilîzê? Lebkê min gelek in. Hevalê te jî hene? A. Çend hevalê te hene? Yek, du, sê û çar çi dî? Xilas. Çar hevalê te hene. A. Tu ji wan gelkî hez dikê kêfa te ji war tê? A man ji war dileyîzim esra derdikim ji xwe. Ji bo wilo tu ji wan jî hez dikê ne? A. Hûn çi dilîzin hûn çi dilîzin? Em em çin çavçînkê û em sasoka tên em wa dişkin em dixwin û em têr dileyîzin. Tamam. Hêza ez tişkî ji te bêjim. Tu wilo mezin bibê tu ewqas jîr e. Tu dixwazî bibê çi? Ez dixwazim bime ê çi? Çi? Nayê bîra te. Kapsana ez bifikirim. De yala bifikir. Ez ê bime ez jî bime mamoste. Tê jî bê mamoste. Çima mamoste? Ji ber wextê em çûme medresê û mamosta min dersê min digote min heta ez dihatime mal. Erê her bijî ji te re. Eferim eferim ji te re. Saet xweş hêza. Tê tişkî dayî bêjê? No. Hê? No. De yala. Bi xatirê te. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Şadil. Şadil, Şadil tu çi lawikekî şêrîn e, emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî ye. Cilê te xweşik e Şadil. Kîv cilê xweşik li te kirine? Diya. Diya te. Şadil navê te gelekî xweş e û cuda ye ne? Kîv navê xweş ji te kiriye? Bavê. Bavê te. Şadil ez ê pirsekê ji te bikim. Îro ez ji zaroka hemyar dibêjim, zarok Tu bi herî behtir kî ji xwe re pêşeng dibînê li malê, tu bi çavekî kî mezin bilo li kê meyze dikê gelkî? Birayê xwe. Birayê te, çima birayê te? Ino mezin e. Hê? Ino mezin e. Ji ber ku ew ê herî mezin e tu yî pêşeng dibînê. Û kî jî gelkî? Diya xwe jî. Diya te çima dayika te? Diya ino mezin e. Hê ino mezin e û dayika te çi dike heya tu ewqasî bi xweşikbûn lê dinerê û tu her jê hez dikê? Ino dirabê taştê ji me re çêdike, dirabê xwarinê çêdike, cilê me li me dike, me dirike dibistanê. Erê her bijî çi jî dike dayika te? Dema em têşin kî li ber serê me ye? Diya. Dayika me rê li ber serê me bimînê ne? Dema em tiştekî şaş dikin kî ji me re dibê ev tişt şaş e? Birayê min ho. Birayê min ho ê te ji ber ku birayê te ê mezin e ne lê dayika me rojî dibêje. Dayika te ji te re nabêje filan tişt şaş e Şadil. Belê. Eferim ji te re. Şadil tu refê çenda ye? Ez jê yeke ez niha ye îsal jê yekî bûm îsal bûm ê duê. Tu bû ê di dua her bijî dibistana we li vê derê ye. A. Niha li dû me darê gelkî xweşik hene dizanî ev darê çi ne? A. Ê çû çi ne? Yê xoxane, yê hejîrane, yê sêvane, yê pirteqanane, yê mûzana. Erê. Tu herî behtir ji kîjanê gelkî hez dikê? E ev. A çi ye ew? Ya. Hê? Xoxa ye. Ya xoxa, tu ya xoxa hez dikê. A. Kî wa av didê? Ê amê. Amê te dema amê te av didê te alîkariyayî dikê? A. Eferim her bijî ji te re. Dengê te xweş e Şadil. A. Zanî strana bêj. A. Ka ji min re stranekî xweş bêj. Deyava te çi stranê ji min re bêj? Hê? Tê bêjî tu nabêjî stranekê. Tu fedî dikê. Hê? Yala ka hem çavê xwe bigirin. Bo hem ka çavê xwe gir debêj. Debêj bêj. Debêj. De tê bêjî tu nabêjî. Hê? Tu nabêjî. De yala saet xweş. Ya te xweştir. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Rawan. Rawan, Rawan çi lawikekî xweşik emrê te çiqas e? 11. 11 salî. Rawan tu diçê dibistanê? A. Sefê çenda ye? Yê pênca. Ê pênca. Rawan îro ez hatime gundê we. Navê gundê we çi ye? Sermsaxa Banî. Sermsaxa Banî kêf hate ji gundê te tê? Çima? Ji bo xweş e. Ji ber ku xweş e. Ez jî hatime gundê we û gundê we gelkî xweş e. Ne? Hemî şînkayî ye, darên. Herî behtir tu ji kîjan devera gund hez dikê? Hê? Herî behtir tu ji ku dera gund kêfa te jêr tê gelkî? Ji mala me re. Mala we çima mala we? Ji bo xweşik e. Ji ber ku mala we xweşik e kêfa te jêr tê ne? Rawan, tu herî behtir ji nav malbata xwe, di malê de, em bêjin di gund de, tu kî herî behtir pêşeng ji xwe re dibînî û kêfa te gelkî jêr tê? Dayika min. Dayika te, çima dayika te? Ji bo hejm hejm ho dike. Erê. Kêfa dayika te gelkî ji te re tê. Dayika te çi dike ji te re? Xwarinê dide min. Erê. Û hejm dike. Erê. Ez mezin kirime. Her bijî eferim ji te re. Ê. Û ez rê kirime medresê. Erê. Û ha ji te jî ma heye ne? Tamam. Dayika te xwarinê herî xweş tu jê hez dikê çi yê ji te re çêdikê? Kêfa te ji kîjan xwarinê re tê gelkî? Şawirma. Şawirma. Dayika te ji te re çêdikê? A. Ê û çi jî? Çi jî kêfa te ji çi re jî tê? Meqalî. Meqalî jî. Dayika te va qat ji te ji te re çêdikê? Nexwe dayika te gelekî ji te hez dike ne? Sebra te herî behtir li kîjan hevalê te tê hûn çi dilîzin? Xemstaşî. Ê û çi jî? Çavçînkê. Çavçînkê. Û wexta me roj hevdû re diştexilê. Me roj hevdû re jî diştexilê ne? Lê xemstaşerî eynî çi eynî reqema 15 ye ne? Yanî hejmara 15 ye lê çilo tê lîstin? Ho xwe dikê dola hevdû giroverîk û ho hevdû dijmêrê ka kê bê 15 yan 20 ma ka wî ew ê pey me kevê. Ew ê pey we kevê ne? Wexta me ho bêje stop yanî ne me karî werê me ho. He yanî wextê gava te got stop yanî ew kes dibê ji aliyê te ne? No ne nikarê ez ba yanî ez sekinandî min nikarê werê. Her bijî temam eferim û çi jî? Çavçînkê jî çavçînkê. Çavçînkê tê dîsa wilo dijmêrê tê çavê xwe ber darekî girê yan hêtekî û yê diyê çûn xwe beşêrin ku te dît tê bêje helek dosê ya yekî xulas. Navê wî bêje xulas. Tamam her bijî ji te re. Tu dirê dibistanê mamoste dersê muzîkê didê we? Ah. Dizanê strana bêjî? Ne gelekî. Ka çi stranî dizanê bêjî? Çi? Dizanê resim çêkê? Ez diresim de neşta hatrim ez bîrkarî de şartrim. Bîrkarî tu jê hatiye. Dido hevdanî dido. Çar. Yek komkirinî pênc. Pênc. Yek komkirinî pênc. Şeş. Şeş eferim. Şeş komkirinî yek. Şeş komkirin. Yek. Heft. Heft her bijî. Heft kêmkirinî yek. Heşt. Heft kêmkirinî yek. Yeksan. Na, bine. Heft kêmkirin yek. Me ji hefta yek kêm kir dikê çiqas? Şeş. Her bijî eferim ji te re. Tu mezin bibê dixwaze bibê çi? Estaz. Mamoste, ne estaz ne? Mamostê çi? Yê bîrkarî. Yê bîrkarî ji ber ku tu di bîrkarî cihê hatiye ne? Eferim. Te ji me re strankê bêje yan na? A. De yala bêj. Yek yeke derî veke do do e serxênî ye çar çar e piştê bar e her du destêm deh hejmar in yek do sê çar pênc şeş heft heşt neh deh. Her du destêm deh hejmar in. Her bijî jêr çepka xin. Yala saet xweş. Ya te xweştir. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Aylê. A çi? Aylê. Aylê? Aylê, Aylê emrê te çiqas e? Duwazda. Duwazda salî. Aylê gava me reportaj bi zarokekî re çêdikir, tu bi lez hat û behna te çikiyabû. Min ji wer danîbû ku werine gundê me. Te danîbû te gotibû werin gundê me ne? Zarok no vê keçika şêrîn ji me re peyam şand gotin got wer gundê Sermsaxa Banî ne. Îcar em jî hatin gundê we. Gundê we gelkî xweş e. Erê ez kêf xweş im gav em hatin gundê me. Tamam. Aylî ez ê pirsekê ji te bikim. Aniha em hatine gundê we em digerin û ez ji hemî zarokan pirsa dikim. Lê ez ê ji te pirsekê bikim. Tu herî behtir ji bo xwe kî pêşeng dibînî di nav mala xwe de, di gund de, li derdor? Di nav malbata min de dayika min e ji ku wê ez mezin kirim û bavê min jî ji ku wî kar kir ji bo me û xwe yanî xwe teeban ji bo me û em mezin kirin jî û min spasiya wan dikim. Temam, tu herî behtir wan pêşeng dibînî ne? Aylî ez ê pirsekê bikim. Gundê we ewqas xweş e û zarokê we jî pir in. Lê hûn rojê xwe çawa di gund de derbas dikin? Wala niza. Yanî hûn radibin hûn çi dikin? Ha dibistan hene tune ne? Belê hene. Niha dibistan hene? Tu dirê dibistanê? A. Tamam. Tu rojê çend saeta ji xwe re dilîzê, çenda dixwînê? Yanî gava çûme der dibistanê em saet heft û nîv diçûn. Me dixwend gava min xwarin dixwar min dixwend piştî min saetekî dixwend û gava diket serê min de Îda min hinekî ez çûm ji xwe leyîstim. Cam got her ji xwe hinekî bileyîze û xula. Tamam. Aylîn hate got ê herî ez wan pêşeng dibînim dayika min û bavê min e. Ji ber ku tu wana herî pêşeng dibînî ji bo xwe. Lê sibe tu mezin bibê zarok bêjin em vê kesê pêşeng dibînin. Tu dixwazî bibê çi heya ku zarok her kes lo bêje? Ez dixwazim bibim bijîşk. Bijîşk, eferim. Ji bo çi bijîşk? Ji bo ne ez serê dê û bavê xwe bilind dikim û ma yanî yê derdora xwe û yê gundê xwe. Erê. Û xilas. Her bijî. Gundê we gelekî xweş e. Bi nerî te danîbû, te parve kiribûn û gundê min gundekî gelkî xweş e û te li ser nivîs danîbûne. Te çima li ser gundê xwe wilo danî? Çî herî xweş di gundê we de heye? Yanî şînatî tê de heye, lawir tê de hene, yanî Mel'eb tê de hene yanî hemû tişt tê de hene xweş e. Tamam her bijî saet xweş. Ya te xweştir. Em kêf xweş bûn me te nas kir. Ez jî. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Em baş in. Em ba hûn baş in? Ez jî baş im. Ez ê pirsekê ji we bikim. Navê gundê we çi ye? Sermsaxabanî. Sermsaxabanî. Hûn jê hatîne yan na? Navê te çi ye? Qadir. Qadir û ê te? Rawan. Ê te? Beşîr. Ê te? Muaz. Ê te? Sîpan. Ê te? Ehmed. Ê te? Yê Adil. Ê te? Law navê we hemiya çiqa xweş in. Hûn jê hatîne? Na ez ê pirsekê ji we bikim. Niha ez îro hatime ne û min dît hûn hemû ji xwe re li vê hûn çima li hev dixin? Ka wer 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 hûn çima li hev dixin? Hê? Ma çê dibe hûn li hev dixin? Mana hûn hevalê hev in ne? Bi hev re dilîzin. Ka bise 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 bise. Xweşik min guhdar kin ji bo ez ji we fêm bikim ne? Hûn bi hev re çi dilîzin hem ka bi çikî vegerin vegerin? Hûn çi dilîzin? Gule, gule, pîpê, goke, Hûn herî behtir hûn bi hev re çi dilîzin? Gokê, gokê. Hûn bi gokê dilîzin. Hûn bi gokê çilo dilîzin? A dinga, a tayra, a çi? Digola. Kî ji we herî behtir jê hatiye? Ha wer, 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 wer. Hemiya goti jê hatiye ne ka berê xwe awlo bit, awlo wilo. Çima jê hatiye? Tu çilo dilîzê? Ah tişta hay. Tişta, tişta hay yani çilo? Xapa dide. Zanê bilîzê. Zanê bilîzê. Tamam dema gog dikefê nav nigê te de tu zanê bilîzê ne? Tu her tim dibê çi hicûm, dîfa çi? Hicûm. Hicûm yani yê êrîş dike ne? Tamam jê hatiye. Çend gola tînin hûn çend gola tînin? Cane biz cane de xwedê hetişt. Gok a kê bê? Ew em bêjin ê go le'bê hemikî bi rê ve dibê ne? Gok a kê? Ji bo wilo ew jê hatiye hûn hemî dibê ew jê hatiye ji ber ku goka wî ye ne? Hûn hemî jê hatîne. We çilo kiriye? We hemî ev hev re kiriye. Eferin. We çilo kir? We perê xwe hemiya kom kir we ji xwe re gokek kirîne. Her bijî eferin. Ka ez ê pirsekê dij wekim. Her kes li cihê xwe ne ji bo ku hevalên jî karibin we bikişînin. Hûn wilo dikin min karin we bikişînin. Ez ê pirsikê ji we bikim. Ka guhdar kin hem ez ê pirsikê ji we bikim. Dema hûn gokê dilîzin hûn çend bi çenda dilîzin? Ha ma qey sê bi siya çê dibe do bi duwa. Çima? Û va hûn gelek in hem hev re nizanin bilîzin. Ka wer wer ê te tu tenê wer. Te got ê biçûk nizanin? No. Çima? Hema derba lê din. Hema derba lê din. Ka ji te çikî bêjim. Ê te tu çilo fêr bû tu bilîzê? Hê? Tu çilo fêr bû bilîzê? Ha birayê vî mielman. Birayê wî te elman? Ehmed. Ehmed te fêr kir ne? Tamam her bijî ji we re. Ka ji we re bêjim. Hûn zanin bi hev re stranekê bêjin heme. Çi stranê? He? Dema hûn diçin dibistanê sibehê hûn çi stranê dibêjin? Hûn ey reqîb nabêjin. Hûn zanin bêjin. Yalla bêjin bi hev re. Her bijî çep kaxin çep kaxin. Saet xweş. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Navê min Umar e. Umar, Umar çi lawikekî şêrîn, emrê te çi qas e? Emrim 11 ye. 11 salî. Umar em hatin tu ji xwe ser terektorê bû ne? Erê. Umar ez te bêjim tu her hesir tên û ji xwe pê dilîzin, tu li vir çi dikê? Oxte em her hesir tên Em têne dikanê em divakirin em ji xwe lê sar dibin em pê dilîzin îtan peya min em divakirin heman. Ev a kê ye? Ev ya xalê min Muxtar e. Xalê te Muxtar. Navî Muxtar e? Ne navî. Yani Muxtarê gund e. Hê? Erê muxtarê gund e. Muxtarê gund e û jî ser direktorayê siwar dibin. Erê. Ê? Em lê sar bûn îdam vekirine malê. Umer, ez şer bêjim tu hevalê xwe kom bibûn ne? Hûn tên ji xwe ser vir dilîzin. Lê hûn mesela li binî çi lîstika dilîzin? Em binî em pîpî dilîzin, em xemestehşî dilîzin. Em ew qas tişta dilîzin. Navê gundê we çi bû? Navê gundê me Semsaxa Baniya. Semsaxa Baniye. Hûn ji gundê xwe hez dikin? A. Çi di gundê we de heye wilo xweş? Gelek tişt tê de hene. Dekatorên te rasene. Ew qas tişt hene. Tamam tu dirê ser derasê. He? Tu çûye ser derasê tu carî. Tu bi kêr diçê. Wextê carê par amêm wextê dihate ser derasê. Erd çê dikir vêca min gote bavê xwe ez ê çûme ser vêca çûme ser hingî toz hebû. Toz hebû te nikarîbû ne? Erê. Lê îsal tu çûye? Îsal no. Çima tu neçûye? Hê erdê me neçêkirine. Wî erdê we hîn çênekirine. Çima wilo dereng man? Erdê me hê hinek kesik maye heta wilo çin esbûekî dê wê da çêkin. He yani Yani erdê va nakî xilas kinî gund vêca wê neyê ma. He yani heya êwan xilas bibin wê werin êwe ne? Erê. Çima gerek erd tam em bêjin hişk bibe heya wan rakin? Ji bo çi? Hişk dibe vêca xweyê wê dibêje genim hemû vêca dirakin. Aferim ji te re wat her tişî ser dizanê ne? Erê. Tamam tu diçê ser erd jî carna. A. Tu kê diçin? Wextê em diçin em ez û bavê xwe ne. Tamam. Gava tu mezin bibê tu dixwazî erdê te hebe û tu biçînî û tu. A. Hê? A. Tamam dema tu mezin bê tê li şûna bavê xwe vî karî bike? A. Aferim ji te re her bijî. Lê tu dixwazî bibê çi jî? Ez ji te hilmê xwe te dixwazim. Ez dixwazim herime ser derasê. Terê ser Hilmê te terê ser derasê ne? Her bijî ji te re wele. Lê tu em bêjin tu dikarê wî tiştî pêk bînê ne? Kî te fêrî derasê bike? Hê? Wê kî te bielmînê derasê? Bavê min. Bavê te her bijî. Yê herî behtir tu jê hez dikê kî ye? Ciya min û bavê min. Ciya te û bavê te. Çima? Îhtîmamê ser min dikin. Hê ji ber ku haş te hene lê tu jî lawikekî gelkî biaqil û şêrîn derketiye. Saet xweş. Ya te xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên şêrîn me demek gelekî xweş bi va zaroka li kîjan gundî derbas kir? Sermsaxa banî û anha jî min gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek dibimînin di xêr û xweşiyê ka hem bi hev re zarokar bê bi xatirê we xatirê we.